Bînerên hêja niha ez li cem yek ji bazên Kurdan bû. Leheng û qehremanê Kurda bû yê ku li kêleka fermandar Ziyad Heleb ku biryara man û nemanê de ji bo parastina taxên Şêx Meqsûd Eşrefiyê de ku ew jî Harûn Nemir bû we tev de dî ku Harûn li kêleka fermandarê mezin yê ku biryara man û nemanê, biryara berxwedanê de niha jî îro Li cem me ye û silamet e. Em dixwazin jê re bêjin silamet bi destpêkê. Sax bû ya van. Niha tev da yanî ew dîmenê we dîtin dema ku we biryara man û nemanê da. We çawa ew biryar stand? Ew biryar hevalê Ziyad Heleb ê Asayîşa Hêzên Hindirî a Parastina Şêx Mexsûd heval Ziyad got, got em ji ber ku qetlekî bêehlaqî Çetan li serî sivîlan dikir û li serî şarhê em mavênê me tenê şarhekî tenê bû. Medenî dikuştin di wê şarhê de davêtine şarhê ji bona moralê me bikevê em bê biryar bibinin em çekê xwe çekin bihêlin. Ema şerê taybet ê li ser me dimeşandin. Ema hevalê Ziyad jî got got em ê hev re em ê biryara hebûn û yan yan em ê bibin yan em ê biçin. Yan em ê bimirin Yan em ê ber xwe bidin heyanî dawiyê. Me jî ber xwe da, biryar me hemî hev re girt û me ber xwe da heyanî dawî yanî. Niha me dît ew dîmenê ku derket hûn tev de bi hev re bûn. Me dît yanî fermandarê mezin Ziyad Heleb me dît piştre destê xwe serê te da. Yanî xelkê digot eceb çi got? Çi ji te re got? Ji min re got, Tu amade yî ji bona hebûn û tune, yan eman yan neman? Min got, Erê ez amade me, ez bi te re me heyanî dawî ye. Û ez hati pê re bûm, heyanî dawî ye ez birîndar bûm. Ew heval hat min derxê, ema heval Ziyad hemî bedenê xwe tije mayîn kiribû, yê biçe çalakî fedayî bikira. Ema wisa me çaşme kir, şer kir, dijmin kêmekî reviya paş da, bes me cenazeyê heval Ziyad derxist. Ji wir û em hatin. Niha tu yek ji wan fermandarên mezin yê ku bi temen biçûk lê tu bû yek ji wan fermandarên mezin. We ew şer çawa da meşandin? Li hemberî haqwaze hêz, haqwaze tank, her dor dorpêşkirî û we ev biryar ji ku girt? Ev biryar ji fikr û felsefê Rêbertî me girt. Ji ber ku me fikr û felsefê Rêberkî baş xwendiye yanî û ev şerê ji ser me hate kirin yanî ji ser sivîla hate kirin bi tang dibabeyê wan tangê wan bûn çi sîlehî wan giran hebû sîlehî wan î giran 12.5 23 57 14.5 hawan qatûş sîlehî giran keşif het keşfê wan dîza xwe dihat me de diteqandin. Tanê me jî qilêş dest me de hebû, bêkisê dest me de hebû. Tangê wan dihatin me xazê cerran, cerê me cer davitine bin tangan, di haretan de me mermî davite cêr, ema demê cer diteqiya tang imha dibû. Yanî tangê wan me wisa imha kir. Di haretê panzdan jê re dibêjin, hindê di warê gulê. Wê derê hevalan danzdeh tangê wan wisa teqandin. Yanî çi hêzî wan ê qewûn ew hebû li ser me de dihatin û pir bêehlaqî qarşî hevalan dihat kirin. Bile me em jî em jî çûne ser cenazeyê wan ew kir ema hevalê Ziyad ji me re digot ev tiştê eywana dike ev ne çandê me. Digot ti carî lêdanê qarşî wan bi kar neynin ew nekin. Hêsîrê wan jî ketine dest me birîndar bûn me çû birîndarê wan rakirin anîn. Ema me jê re birîna wî girê da. Mermî xwarbû, me jor mermî da jê re girê dabû erê na me tiştî bê ehlaqê qarşî me kar neyna. Ema hevaleke jin ê mêsî qasê li jor xwe teqandibû dedî li jorê davêjne jêr yanî. Ev tiştekî bê ehlaqî ye yanî. Ev tişta jî hemî bi destî dewleta tirk tê kirin yanî. Yanî wisa tê diyarkirin yanî her tişt bi destê tirkan tê kirine yanî. Ev her tişt tirk yanî ew dike. Tangê wan, ewê wan me bi xwe em ser tangê wan re sekînine, gî hemî eskerê tirke tê dane û ewa tê dane. Elemê tirkan e û ewê tirkan e yanî. Gotina te dawî çi ye? Gotina min a dawî ez dixwazim bêjim yanî berxwedan jiyan e wekî heval Ziyad gotiye. Ema demê me şer dikir wana band kir tekbîr Allahu Ekber, me jî band kir berxwedan jiyan e. Ew ban dikin ji bona morale me bikeve. Ema ti carî morale me nediket yanî. Ez dixwazim bêjim yanî hemî gel jî ji xwe me dişopîne. Gerek baweriya gel bi hêzên me eskerî hebe û ev riya şehîdan xwe re bike esas yanî. Ti carî şopê şehîdan bernedin. Gerek şopdarê şehîdan bin û xwedî îrade bin, xwedî cesaret bin û baweriya xwe jî bi hêzê eskerî hebe yanî.